Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me Emîn tercuma Riyadussalihîn 195. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ve çend ders e me behsa adaba seferê dikira ya rêwîtiyê ku gora sunneta Pêxemberê Xwedê çawa mû biçe seferê, çi eskerî, çi ticarî, çi sivîl, mû çawa biçe seyaheta, me behsa vê dikira, em guhabî hedîsa 964 ê. An Enes radiyallahu anhu qal, ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be gotiye, Qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam hûlî got, Aleykum bid-dulceti fe innel arda tutwa bil-leyli, Êmanet şêv rêva herin, li hûnîkahiya sukûneta şêvê de rêva herin, çimku şêvê de erd yanî rê ji hewa re tê tewandin, yanî rê ji hewa re kurt dibe, Xwedê li ber hewa kurt dike. Çawa çêdibe? Yanî di hûnikiya şêvê de mirov rehet û lez, rehet û bilez bi rê de diçe. Mana wê ev e. Yanî rêvoçana şêvê pêtir rê ji ber ma diçe. Rê li ber ma ditawî. Belê, Rewahu Ebû Dawûd bi îsnadin hesenin, ev hedîse ha Ebû Dawûd bi senedêk sehîh, senedêk hesen neqil kiriye, yanî senedêk qenc ne zeîf neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 965 ê. Wa an Ebî Se'lebetel Xuşeniyî radiyallahu anhu qal, ji Ebû Se'lebe Xuşenî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye, Kâne n-nâsu îzâ nezelû menzilen teferreqû fiş-şi'abi wel-ewdiye. Ewil de wextê ku însan li derekê qînax didan, li sefera xwe de li derekê ji bo îstirahetê barê xwe datanîn, teferreqû fiş-şi'abi wel-ewdiye. Yanî li nav ber keviya çiyava û li niwala de bilav dibîna her êkê ça derkê, feqale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê hûlî ji we re got, Inne teferruqekum fi hadihi şi'abi wel ewdiye, va keviyên çiya de û ser girika û em bijî li besta de û li niwala de bilavbîna hewe, mineşşeytan, Ev ji terafê şeytanî ye. Şeytan hûlî weswesê dihewe, hewa şevdi bilav dikin, Felem yenzîlû ba'de zalîke menzîlen, Vêca piştî Pêxemberê Xwedê hûlî ew îqaza wa kir, wextê ku qûnax da taniya derkê disekinîna, îlla ndamme ba'dahum îla ba'din, xwe didan dûra hev, ji hev qewî nabedidîn, ji hev ji hev hewî qewî bilav nabîn, ji dûr naketan. Pêxemberê Xwedê îqaz kirin, bîra wa ev anî. Hedîsa 966 ê. Wa an Sehl ibn Amr wa qîle Sehl ibn Rebî ibn Amr el-Ensarî el-Me'rûf bi Ibn el-Hanzaliyye. Ji Sehlê kurê Amr ibn jê re dibêjin Ibn el-Hanzaliyye wî navê xwe meşhûr e. Wa huwa min ehlî bey'at-ir-Ridwan, ehlê bey'at-ir-Ridwanê ye. Bey'at-ir-Ridwan çi ye? Wextê ku Pêxemberê Xwedê hî li Mekkehê hin ehlê Medînê hatibîn hecê. Malûm e dewrê cahiliyê de jî hec hebî, hatibîn hecê, Pêxemberê Xwedê xwe kombî xwe kotbî kondibî wa û sûd ji wa standibî heke hîcret bike biçe bal Medînê va, biçe bal Medînê va. Yê xwelî bikin xweyî, sûz welî ji wa xwendibî, xwestibî ehlî bey'etu'r-ridwanê bî, li wê bey'etê de hazir bî ew zat. Qale merre Resûlullahî bi be'îrin, Pêxemberê Xwedê ber devekê re derbas bî, qed lehiqe zahruhu bi batnihî, yanî zikê wê mabî pişta wê ba, zikê wê mabî pişta wê ba, hewqo zeîf bibî û hewqo birçî bibî. Feqale, Pêxemberê Xwedê hûrî got, Îttequllaha fî hâzihil behaîmil mu'cemeti, derheqê va heywanên bêdev û ezman de ji Xwedê bitirsîn. Yanî heqsiziyê, neheqiyê, zilmê, zordariyê li heywanan nekin, ew heywanên bêdev û ezman û derheqê we de ji Xwedê bitirsîn, ferkebuha saliheten, hûn wa siwar jî bibî, bila. Ser quweta xwe bin. Bila ser quweta xwe bin, bila qelew bin, zexm li we sor bibin, we kuluha saliheten, heke hûn ser jê jî, şer jî jî bikî, bila dîsa qelew bin û ser hemdê xwe bin, hev xwe zeîf nekin, qedrê we bigirin, nehêlin birçî, ji Xwedê bitirsîn derheqê heywanên bêdev û ezman de. Rewahu Ebû Dawûd bi îsnadin hesenin, ev hedîsa Ebû Dawûd bi senedek sehîh, bi senedek hesen neqil kiriye. Hedîsa 967. 967 Ve an Ebî Ce'fera Ebdillah ibnî Ce'fera radiyallahu anhuma ji Ebû Ce'fer Ebdullahê kurê Ce'fer, Xwedê ji wî bavê wî razî be, hatiye neqilkirin, gotiye, Ebû Ce'fer, Qale erdefenî Rasûlullahî zate yewmin xelfehu. Şeveke em seferê de diçayî, Pêxemberê Xwedê el piş Xwe siwar kirim. Ser deva xwe piş xwe siwar kirim. Pişta hûrgûca, pişta ew senema deva xwe ez siwar kirim. We eserre îleyye hedîthen, xefik min re kir, la uhaddîthu bîhî eheden minen nas, ew ê ji ti kesê re nabêjim. We kane ehebbe men îstetere bîhî Rasûlullah li hacetihî hedefûn ew haîşû nexlin. Wextê Pêxemberê Xwedê diço Haşa destmêja xwe bişkêne yan diço piş hedefekê, piş em bijî dîwarekê, piş tehtekê yan jî piş hin darên xurma, ço piş hin darê xurma yanî piş piş hin deviya welî destmêja xwe dişkên, dişkênan yanî haîta nexlin yanî piş dîwarê baxçekê. Yanî xweş insana dûr tê xist. Rewahu Muslim hakeza muxteseran, Muslim ev hedîsa hûrî neqil kiriye. We zade fil Burqanî, vêca li Burqanî, li Burqanî de ev ziyada hejî heye. Yanî ev qisme hejî li hedîsê yanî ser hedîsê va zêde zêde ye. Bi îsnadin Muslimin ba'de qewlihî dîsa bi seneda Muslim piştî wêştexaliya Muslim dereha xilas bî, Haîşu nexl fedexele haîtan li raculin minel ensar Rojekê Pêxemberê Xwedê daxilî dehlkêk ya yanî baxçeyekê ensariya yê ensarîkê bî. Çû nav baxçeyê ensarîkê de yanî yekê ehlê Medînê de. Feîza fîhî cemelû nêrîkê nêrî devekê li wê li wî baxçê de. Felemma raa Resûlallah wextê ku devê Pêxemberê Xwedê dît cercere ûra yanî dengê xwe kir ûra we zerefet eynahû çavê çavê devê hêstir kirin. Çavê devê wele hêstirê hêstir jî weran, hêstir jî rijan. Fe'etahu nebiyyu Pêxemberê Xwedê ço cem devê femesehe seratehu yanî senama wê yanî ew hûrgica wê ew girar pişta wê ew destê xwe pî de anî û we zîfrahu destê xwe herdu Terafên rûyê wê de anîn û stoyê wê de anîn, her du terafê stoyê wê de anîn, fesekene, deve sekinî, deve yanî welî hêdî bî, feqale, Pêxemberê Xwedê bang kir, Men rebbu hazel cemelî? Lîmen hazel cemelû? Kî ye xweyê vê devê? Ev deve heya kê ye? Fecae feten minel ensarî, lawikek ji ensariya hat, feqale haza lî ya Resûlallah, ey qasidê Xwedê, ev deve heya min e. Feqale, Pêxemberê Xwedê Hûlî got, Efela tetteqîllahe fî hazihil behîmetî, Qey hûn derheqê vê heywanê de te derheqê vê heywanê de ji Xwedê natirsî? Elletî mellekekallahu iyyaha, Xwedê ew kir bin milkiyeta te de, bin hîmaya te de, êmanetî te kiriye Xwedê, feînnehu yeşku îleyye, Ev şîkayeta halê xwe dike li nik me, dibêje enneke tucî'uhu we tud'îbuhu. Te bêje xweyê min bi têli birçî û nahêle ez îstirahetê bikim, bi timî, bi dewamî min dişixulîne. Bê îstirahet min dişixulîne û min têli birçî, ev şîkayeta te li ber min dike. Ji Xwedê bitirsî. Ev êmanetê Xwedê ne li cem hewa. Belê, Rewahu Ebû Dawud ke rîwayetil Burqanî, Ebû Dawud weke rîwayeta Burqanî welî bi dirêjî neqil kiriye, Xwedê jê razî be ji Ebû Dawud, hedîsa 968 ê. Wa an Enesin radiyallahu anhu qal, ji Enes hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye Enes, Kunna îza nezelna menzilen, wextê ku me seferê de Derkê qoynax daniya, me îstirahet bikira, me qoynax daniya, me barê xwe daniya em me îstirahet bikira, la nusebbîhu hetta nehulle rîhale, heta me barên xwe venekiran, danenîna erdê û devê xwe nehiştan serbest, me nimêj nakir. Ewil me barê deva dotaniya. Û dotaniya erdê û me nehişta ser pişta wa, nîko me nimêj dikir. Hewqa me ehemiyet Peygamberê Xwedê emrê me kiribi hewqa me ehemiyet dida vê. Rewahu Ebu Dawud bi îsnadin ala şertê Muslim, Ebu Dawud ev hedîse he neqil kiriye bi senedêkî welî gura yanî muwafiqê şertên Îmamê Muslim. Yanî wel Îmamê Muslim de kitaba Muslim de derbas nabe lê belê gura yanî munasibê şertê Muslim in. Babu i'aneti refîqî, Ev behsa hel derheqê ohrîkariya hevalî de ye. Di seferê de mo ohrîkariya hevalê xwe bike, mo destê hevalê xwe re bigire, ew hevalê manê muhtacî, muhtacê, mehtaciyê, mehtacê ohrîkariyê ye. Dibêje Îmamê Newewî, Fil babê ehadîthu kethîretun, Vê behsê de gelek hedîsên Pêxemberê Xwedê hene, teqeddemet, hin ji wan derbas bîne, mesela ke hedîsî weke vê hedîsa he, Wallahu fî ewnil ewdî, ebdî, ma kanel ebdu fî ewnî exîhî, heta mirov li ohrîkariya birayê xwe yê misilman de ye, Xwedê jî li ohrîkariya mirovî de ye. Xwedê jî li ohrîkariya ebdê xwe dike, heta ebdê wî ohrîkariya li ohrîkariya birayê xwe yê misilman de ye. Ev hedîsike, We hedîsî kullu me'rûfin sedeqetun. Çiqo tişta qencî be sedeqe ye. Çiqo tişta me'rûf be û qencî be sedeqe ye, xêr e. We eşbahihîma, wek va hedîsê he gelek hedîs ji ber yan hû derbas bîne ew jî hemî aydê vê behsê ne jî. Hedîsa 969ê, We an Ebî Seîdin el-Xudrîyî radiyallahu anhu, ji Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin, Xwedê jî razî be, qale beynema nehnu fî seferin, wex em seferkê de bî, em seferkê de bî, îz cae raculun ala rahiletin lehu, zelamekî hat ser pişta deva xwe. Feceale yasrifu basarehu yemînen we şîmalen, çevê xwe gerand, alê rastê alê çepê çevê xwe gerand, her waya birçî bûye. Yanî nanê wî xwarina wî nîne birçî bûye. Feqale Resûlullah, Men kâne me'hu fadlu zehrin, Men kâne me'hu fadlu zehrin felye'ud bihi ala men la zehre lehu. Kê heywana wî yanî heywana ji wî zêde hebe bila bide yê heywana wî tune. Ve men kâne lehu fadlu zadin, Kê xwarina wî ya zêde hebe, felye'ud bihi ala men la zade lehu, bila bide kesê xwarina wî têra wî neke, xwarina wî tune, fezekere min esnafil malî, hûrî gelek navê tişta bû, heçî em bijî şîrê wî tune be, şîrê wî yê zîde hebe bila bide yê bê şîr, welî ma zekerehu, yanî gelê behsa gelê tişta kir, heçî em bijî materê wî yê ovê zêde hebe bila bide yê tune, welî heta re'eyna, welî me Fikirand, welî Pêxemberê xwe ser va nuqte sekinî, welî heta em em fikirî, ennehu la heqqe li ehedin minna min fadlin, me got qey heqê kes li me li tişta zîde da tinîne. Çiqo tişta ku zîde be lazim e mû bide birayê xwe yê misilman, heqê me li tê da tinîne, welî me fik em fikirî. Ew qo Pêxemberê Xwedê ser vê nuqte sekinî. Rewahu Muslim. Ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye. Hedîsa 970 heftiyê. We an Cabirin radiyallahu anhu, ji Cabir hate neqilkirin Xwedê jê razî be, an Rasûlîllahî sallallahu aleyh we selleme, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye, ennehu erade en yagzuwe, Pêxemberê Xwedê xwest biçe seferkê, biçe xezwekê, biçe seferekê, feqale ya me'şerel muhacirîne wel ensar, got ey gelek muhacir û ensarî, ensarîna, Ey gelek ehlê Medîne û ehlê Mekkehê, misilmanên ehlê Medîne û ehlê Mekkehê, Înne min îxwanîkum qewmen, hin ji birayê hewê misilman welî hene, leyse lehum malun, malê wa tinîne, wela eşîretun, eqrebayên wa jî nînin, felyedumme ehedukum îleyhî reculeynî, bila her ew selâsete, bila her yek ji hewe yê di duwa an sisa bide rex xwe. Em jî deva hewe hebe, keda hewe hebe, yek di duwa yan sisa bidin re xwe. Fema li ehadina min zahrin yahmiluhu illa uqbetun ke uqbetin. Ha, yanî ehadihim. Vêca piştî Pêxemberê Xwedê Hûlî got, Me, yanî kêş me deveyekî wî hebe, heywanekî wî hebya, me dûrûdûr em lê siwar dibiyayîn. Dûrûdûr. Yanî Xweyê devê û ne xweyê devê ferq nakir. Dûr û dûr yanî dûra kê behta em jî di du yan sisê dûra kê behta ew lê sor dibiya xweyê devê jî daxil. Qale, Fedamamtu ileyye thneynî, min di du dan re xwe. Piştî pêxemberê xwe dihûlî got min di feqîrên sehabî dan re xwe ew thelatheten yan di du yan sisê malî illa uqbetun ke uqbeti ehedihim min cemelî. Dûra min jî eyn wer sira me dûra me. Eynî weke sira wa dûra wa bî. Min xweş wa em jî pêştir nagirt. Rewahu Ebû Dawûd ev hedîsa Ebû Dawûd neqil kiriye. Hedîsa 971 ve enhu qale. Dîsa ji kê hatiye? Cabir hatiye neqil kirin Xwedê jê razî be. Qale kane Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme yetexellefu fil mesîr. Pêxemberê Xwedê wextê seferê de, seferkê de illoh dima şûn bû. Corumona dima şûn va feyuzcî daîfe yanî yê zeîf yanî bi rê tê xist û hilî kolî dikir welî yanî bi rê va dibir we yurdîfû carna li pişt xwe siwar dikir yê zeîf we yed'û lehu jê re dua dikir dima pî dima şûn qafîlê va dima şûn karwan va dima şûn em bêjî leşker va û yên zeîf welî bi rê va dibirin teşwîqa hoy didan bi rê va çanê da û carna pişt xwe siwar kiran heywana xwe, we yed'û lehu ve jê re ve jê re dua dikir. Rewahu Ebû Dawûd bi îsnadin hesenin, ev hedîsa Ebû Dawûd bi senedek sehîh, bi senedek hesen neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Xwişk û birayên delal bila vedê bisekine heta dersê qiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.